بله تماشاوان نهیشا شهر سریا پرسا کردیسه در روجوا سیاسیا ترکیه ده در روجوا سیاسیا پارتیین سیاسیین ترکیه بیگمان کردستانی دیجی و مجاری هم ده لگل عبداللهات عرواز پارلمانتری برای آک پارتیه وانی جو وانی بخواه بگرندست سلاو و رز بوته برز عرواز yani naha Türkiye hel bijartin xlas bun hemî parlamentoyê hem jî serokkomariyê bi rêzervaz dîse AK Partî hem desthilat e hem jî serokkomar e. Gelo bingehek ji bo çareserkirina pirsa Kurdî heye tu çawa dibîne? Valla malum awilî wetê ku niyeta AK Partiyê ya serokkomar Recep Tayyip Erdoğan bi niyetekî xalisane hez dikir evî mesela hanê mesela meya Kurdîtî bide helkirin. Lê feqet terefê dî îhanet kirin, nehîştin çêbibe, destê qirêj kete nav, niyeta xirab kete nav. Tayyip Erdoğan jî mademkî got em hende samîmî ne, îxlas ve bi ciddî vî meselê çûne pêş, feqet muxatebê me bi me ra neçûne rê. Bi sadiqane, bi duristane, bi dostane ser masî nesekînin ewa wî wextê rakirin xistine buzdolabiyê. İnşallah ümîdekî heye niha tê pê xeberdan her wextê jî ümîda me heye kî ku dîsa bi destê Recep Tayyip Erdoğan bi destê AK Partiyê ev mesela biratiyê ev mesela ku bi 100 sal jortir e dewam dike diçe ama zehf müşkilê me jî hel bûne ya rastî. Niha mesela TRT Kurdî 24 saet Kurdîtî xeber dide. Üniversitê me da danişgahê me da zimanê Kurdî hene û mektebê me resmî da bixwazin telebe bi sêşmelî ders em jê ra dibêjin bi Kurdî dikare zimanê xwe hîn bibe. Bi siyasî propaganda siyasetî Kurdî qedexe nîne dikare propaganda xwe bi Kurdî bike. Lê feqet hinekî ku muxatebê yani gölge em dibêjin dixine sevî meselê ev mesele hê carekî din tam bi heqîqet bi can û cîger û bi duristî nehate tê xeberdan ewa hê nehate gundemê yani nehate meselekî ku ser masê bibîne ka teref kî be bi kî re were xeberdan ka muxateb çavê çêbe xelkê wê çêbe partiyê wê çêbin ya yê derva çêbe ev hê tam net çê nebû tam net nehate pijandin yani nehate fehm kirin. Kekê Abdullah tu zanî mesela mafê milletekî ne ev ku yani mesela televizyonek 24 saat weşanê bike yan jî kesê girtî bikaribin diya xwe yan jî bi bavê xwe re bi Kurdî biaxivin yani mafê milletekî tu dizanî çi ne? Yani mafê milletekî ew ku zimanê wî zimanekî perwerde bê yani ew jî bikaribê zarokê xwe bi zimanê xwe rê bike yani bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin ji ber ku pêşketin li ser zimanê dayîkê zêdetir çê dibe kekê Abdullah. Her wiha mesela belê mafê çandî, mafê kültürî, mafê civatî hene ev mafê ku her miletî ku xwedê ev yani ev tiş dane miletê Kurd. Yani dixwazim bizanibim gelo AK Parti amadeye di çerçeveyê wisa de pêngav bavêjê mesela zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde wekî nimûne. Belê elbette ki ev pêhavêtina mesela pêajotinê da em bêjin temamî xilas bibe ne xilas bû. Ama hate sektekirin, hate qetkirin ne gahişte dawiya xwe. Niyet baş bû 3 sala mesela şer çê nebû gencê nehatine kuştin, milletê me nehate kuştin, koçberî çê nebû. Heqîqeten yani pêajotinekî gavekî baş çêbû. Wî wextê hate qetkirin, dewam nekir. Ama belê zimanê Kurdî, milletê Kurd hezar sal e di Tirkiyeyê da milletê Kurd hene, Kurd û Türk û Ereb û Laz û Çerkez ev milletêyan hemû bi biratî îaşa xwe di memleketê Tirkiyeyê da dewam dikin. Gerekî mafê wanê din çi hebe mafê milletê Kurdê me jî Kekê Abdullah her wiha di mafê milleta de
پێویست ناکەی مرۆڤ لە ڕێخستنا بگەرێ یعنی گەرەکە کو ڕێخستنێکی غەلەتی کرد مەسەلان بێژن هەدەپە یانژی پەکەکە یانژی نوهایە سەپە گۆ غەلەتی کرد مرۆڤ مافێ کورداژی قبول نەکە یعنی vê meselê çawa denir Valla ez vî meselê dizanim ki eger Tayyip Erdoğan bi niyeta wî nebe Reîsê Cumhurî Tirka heta niha ti kesekî ev mesele neaniye ziman. Ti kesekî cesaret nekiriye negot em ê vî meselê mişkûla wî hel bikin. Ewa gavekî mezin e ama dema ku niyeta însan niha tu bixwe dizanî wete ku di navbeyna du milletê da ya jî navbeyna du heb terefa da mişkûlekî çêbû gere bi edalet were helkirin. Gere hek jî bixwazin, her di teref jî bixwazin were mişkûl were helkirin. Feqet terefekî niyeta xwe bêje terefa din, niyeta xwe nebêje siyasî be ya bin emrê bandora yê xerîba da be ya yê zimanê Kurdî nizane bikeve destê wan ewa mişkûl zor dibe. Lê ema em umîdekî me heye AK Parti mişkîlê Tirkiyeyê zaf hel kirin. Yani beriya AK Parti da zimanê Tirkî mekteba da nedihate xeberdan. Siyaset nedihate gotin. Qedexen mezin bû qesetekî mesela şiwan perwer xezal guê xwe bidin wî qeseta wî digirtin dawîtne hepsê dayî hepsê da nedkarî merhaba xwe bi kurê xeber bide. Ev hemû qedexen bû. Tarîxa berê da merû godên xwe bidê beriya AK Parti işê me zaf zor bû ama niha Kekê Abdulahat niha mesela Kekê Abdulahat mesela niha AK Parti di proseya hilbijartinên parlamentoyê de tu zanî li gel Partiya Doza Azad Hüdaparê jî ittifaq kir. Eş tere bêjim mesela li Tirkiye gelek partiyên dinên Kurdî hene mesela Hakpar heye, Partiya Demokrata Kurdistanî heye, eş tere bêjim Partiya Sosyalîst heye, Partiya Azadiya Kurdistanî heye. Yani ev hemû alî jî çareseriya pirsa Kurd biriya aştiyane dixwazin. Yani gava ku û kesayetîn wekî te hene, cenabê wekî te hene, eş tere bêjim got nav civatê de xwedî hurmet û rêzin, qenaetên deriyê Kurdan hene, rûspî, entelektüelê Kurdan hene. Yani li gora bahweriyata AK Parti di vê dönemê de dê gav bavê ji girêdayî aştiyeke nû, çareseriyeke nû di pirsa Kurd de. Valla ez vî bêjim, ez bêjim wê bavî je gavekî bavî je ya di meselekî da wê tiştekî teze çêbe ez bêjim belkî kelîma min yanlış were fehmkirin çünkü ewa sê me hicbirlatira me çêbûye niha meclisa me piştê mehek şûn de wê vebe dema vebû înşallah zeh meselê me hatine meclisê hel bûne feqet ev mesela hat mesela we behsa Hudaparê kir ez bi xwe bi fikra xwe dibêjim Hudapar di vî mesela zimanê Kurdî, mafê Kurdî, hiqûqê Kurdî ji partiyê din daha semîmîtir in, daha dürüsttir in. Çünkü Hudapar hez dike ev müşkilê Kurdî bi edaletî, bi biratî, bi hiqûqî, bi qanûnî, bi nizamî, bi İslamî were hel kirin. Ew ê dî çi dikin dibêjin bi sosyalîstî, bi marksîstî, bi emperyalîstî, bi emrê Amerîka, bi emrê Rusyayê Amerîka û Rusya û emperyalîzî çi gav bûye dostê Kurdan? Ewa hemû felaketa Kurda qey ji wan nehatiye. 20 sal Afganistanê çi kirin? Kurdistana Iraqê çi kirin? Çi hate serê wan? Çi mafekî ku muvaffaqbûnekî da wan? Em dibêjin ku madem ki ev müşkîla hanê nava Tirkiyeyê de hebe bira ehlê Tirkiyeyê, mezinê Tirkiyeyê, şêxê Tirkiyeyê, alimê Tirkiyeyê, rûspiyê Tirkiyeyê, yê nava Kurda, yê aqilmendê Kurda, yazarê Kurda, yê vî meselê rûnê bi samîmî mesele Gelek spas, Birêz Abdulahat Arvaz, parlamenterî berê AK Partî ji wanê gelme bû.